Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş Godarnêja. Îro deh Tirmê 2025 Pêncşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Em ê nûçeyên êvarê pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. KCDK-E Em piştgirî didin bangê û di erka xwe bi cih bînin. KCDK-E têkildarî banga Rêber Apo daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Rêber Apo banga aştî û civaka demokratîk ji nû ve teyîd kiriye. Îradeya çareseriya demokratîk û azadiyê bi biryardarî nîşan daye. Ev bang ji bo Rojhilata Navîn û hemû hêzên demokratîk hatiye kirin. Aştî û çareserî bi hewldanê yekalî pêk nayê. Divê her kes berpirsyariyên xwe dikeve ser milên xwe bi cih bîne. Em ê ji bo siberojê gelê xwe û tevahiya gelan erka xwe bi cih bînin. Banga me li dewleta Tirk jî ew e ku werin ser rêya çareseriyê. Em bang li gelê xwe jî dikin ku bi vî ruhî xwedî li têkoşînê derkevin. Dîmenê dîrokî paşerojê pêşerojê ronî dike. Parlamenterên dem Partiyê li ser peyama Rêber Apo axivîn û gotin, Berdevka HDK û Parlamentera dem Partiyê Meral Daniş Beştaş ragihand ku peyam dîrokî ye û got, Peyam ne tenê ji bo Tirkiyeyê, ji bo Rojhilata Navîn û tevahiya cîhanê girîng e. Beriya her tiştî gelekî bi wate ye ku me û her kesî fikir, pêşniyar û nexşerêya Rêber Apo zindî bihîst. Ev peyama zindî ji bo pêvajoyê bû pêşketinek dîrokî. Beştaş îşaret bi girîngiya komîsyona li meclîsê bê avakirin kir û got, Gavên ji bo pêvajoyê çareseriyê divê bê şert di bê şert di pratîkê de bêne avêtin. Divê gelên Tirkiyeyê jî destekê xurt bidin vê pêvajoyê. Parlamenterê dem Partiyê Ruştî Tiryakî jî wiha axivî, Piştî 26 salan temaşakirina li dîmenê Rêber Apo ji bo aştiyê herême dîrokî ye. Ji şer wêdetir em êdî derbasî nava demekê bûn ku pirsgirêk li ser zemîna siyaseta demokratîk bene nîqaşkirin. Divê dewlet û desthilatdarî demildest gavan biavêje û girtiyên nexweş û girtiyên siyasî berde. Divê ji bo vegera gerîlayên pkk li welêt zemîneke qanûnî bê avakirin. Ji bo vegera bi dehhezaran mirovan li sirgûniyê jî derfet bêne afirandin. Piştî 26 salan cara ewil Rêber Apo li ser ekranên ANF'ê bangekê dîmen kir, bi dîmen kir. Kurdên li Îstanbulê dimînin kêfxweşî û kelecana xwe ya têkildarê peyama bi dîmen a Rêber Apo anîn û gotin. Wextê merisimê Serok dî di televîzyonê derket û dengê wî hat me, hêsê wî, hunurê wî hat ber çavê me, him kela me rabû him kêfa me hat. Werê hêcanek hat me ku wek barekî giran ser piyê me be, wî barê xwe dîne. Ey heya serokê me hebe em wî re ne. Û her bijî ji serokê me re Xwedê Teala ew serokekî wenî da kir qismetê gelê Kurd. Me çoş kir, lûks canî canî me dî heya niha me digo ka çi dirûmê de yê ka çi hêstê de yî yanê ew tev wa hevalê wî na yanê me lê gudar kir me şexs lewandî pir baş bû em pir memnûn bûn em pir bê em serokê xwe dewamî em va di serê me yê ê ji me re çi kirî ê çi anî va Kurd ji 24 salî vir ve anî vê dirûmê ew zatin. Û em hêvîdar in înşala tiştekî baş wê çêbibe û em umûdlî ne tevî vê talebê dewleta hanê tevhev înşala em û ew tevhev wê tişkî baş çêbikin. Serokê me zarê dawî serokê me ye û em li pê wî ne û em. Dengê serokatiyê di pê 26 salan re me dengê wî bî kelecan pir bi me re çêbû. Em pir pê kêfxweş bûn, me cesaret jê girt, me hest jê girt. Yanî di piştî 26 salan re me got. Barişê bijî welata. Yanî em pir pê kêfxweş bûn, em pir pê em pir pê memnûn bûn. Profesor Bezvan, Kurd divê ji vê deme re amade bin. Profesor Nayif Bezvan têkildarî rewşa Rojhilata Navîn û pirsgirêka Kurdistanê nirxandin kirin û bal kişande ser van xalan. Rojhilata Navîn ketiye nava serdemeke nû. Em di nava pêvajoyeke hêjandina jeopolitîk re derbas dibin. Em di demeke wiha de ne ku bi îhtimaleke mezin wê rejîm bene guhertin, sînor jî nû ve bene xîzkirin. Jixwe meseleya Kurdistanê meseleyeke wiha ye ku bi derzîna vê statuyê re dikare çareser bibe. Ev guherîn wê ji nişkeve û dijwar nebe, ji êdî ketiye nava pêvajoyek dijwar. Di vê çerçoveyê de li gel plansaziyên siyasî her wiha di asta neteweyî û navneteweyî de helwestên nû têne nişandin. Kurdistan Kurdistan jî li ber vê pêvajoyê ye. Divê siyaseteke yekbûyî bê afirandin. Ji bo vê jî hem li nava sînorên heyî hem jî li dervayî sînoran divê helwest helwesteke hevpar bê nişandin. Û stratejiyeke hevpar bê afirandin. Civak û siyaseta Kurd ji aliyê leşkerî, fîzîkî, stratejî û gotinê ve divê ji dema nû re amade be. Kurd vê care weke civak divê mafên xwe û pêwîstiyên xwe ji dest nedin. Ew ji bo gelên bindest yên cîhanê weke rojê hiltê. Endamên Koma Hevra ya Hunera Kurdî têkildarî banga Rêber Apo ya bi dîmen ji ANF'ê re axivîn. Komê wiha got, Banga Rêber Apo kelecana me mezin kir. Piştî bangê me biryar da ku em destekê destekê bidin. Pengavê û me berhema xwe ya bi navê Mîzgîn amade kir. Tevî hemû kemasî û zehmetiyan jî me klîba strana xwe li gundê Amara yê Birêz Ocalan amade kir. Berhem li ser çapemeniyê û di nava gel de rastî eleqeyeke mezin hat. Endamên Koma Hevre diyar kirin ku fikrên Rêber Apo wê aştiyê bîne Rojhilata Navîn û gotin, Piştî 27 salan temaşekirina dîmenên Rêber Apo dîrokî bû. Em di wê baweriyê de ne ku fikrên Birêz Abdullah Ocalan wê aştî, wekhevî û demokrasiyê bîne Rojhilata Navîn. Di serdemeke ku li cîhanê şer dijwar dibin, banga aştî û civaka demokratîk ya Rêber Apo heviya gelên bindest û aştîxwazan zêde dikir. Em weke koma hevre di wê baweriyê de ne ku wê banga dîrokî bibe bingeha aştiyek mayînde û demokrasî bîne wî welatî. Li Kobanî deh kes hatin girtin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn daxuyand ku di operasyoneke wan a li gundekî Kobaniyê li ser sînorê Tirkiyeyê de deh kes hatine girtin. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Di dema sergirtinê de hêzên me rastî berxwedana gumanbaran hatin. Lê di encamê de sê qaçaxçî û heft kesên din ên ku hewl dida bi awayekî nehiqûqî derbas bibin hatine girtin. Bi kesên hatine girtin re pênc tivingên nêçîrê, çar tivingên Kalanşikov, 961 gule, 22 şarjorên wan, du bombeyên destan, demançeyek, dûrbîneke şevê û dûrbîneke din hatine destxistin. Di vê navbere de operasyonek li kampa Holê jî hate lidarxistin. Di daxuyaniya derbara vê operasyonê de hate gotin ku piştî temamkirina agahiyên îstîxbaratî hêzên me operasyon li dar xistine. Di operasyonê de du çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Yek ji wan çeteyan Mihemed Safî El Ewel yanî Ebî El Bera ye. Yê din jî Abdulrezak Mehmûd Selam e yanî Ebî Ebdurehman e. Terorîstê Mehmûd Selame wekî mîrê leşkerî yê çeteyên DAIŞ'ê li kampê tê naskirin. Di operasyonê de sê bêtel desteser hatin desteserkirin. Li Mêrdînê jinekê bi awayekî guman jiyana xwe ji dest da. Duh bi şev li navçeya Artuklu ya Mêrdînê jinê bi navê MY a ku 24 salî ye xwe kuştiye. Li gorî agahiyan jina ku bi malbata xwe re dijiya bi awayekî guman li malê mira hatiye dîtin. Piştî agahdarkirina malbatê, komên tenduristiyê sewqî cihê bûyerê bûne. Cenazeyê jina ciwan ji hêla komên tenduristiyê ve ji bo otopsiyê rakirina morga Nexweşxaneya Perwerde û Lêkolînê ya Mêrdînê. Ji bo Hesen Dînê li ber xwe didin. Em li benda piştewaniyê ne. Şirketa Anonîma me Madenvanî û Bazirganiya Qulpê xebatên xwe yên lêgerîna madenê yên li herêma Hesendînê ya navçeya Pasûr a Amedê didomîne. Welatiyên herêmê jî dijî wan van xebatan bi bertek in û li dijî van xebatan kom vegirtine. Ji şêniyên gund Şehmûs Îlgen diyar kir ku ew ê tendur destûrê nedin ku Zozana Hesendînê were tunekirin û wiha got, Tevahiya debara me ji vê herêmê ye. Lêgerîna madenê tê wateya mirinê. Ne tenê ji bo mirovan, ji bo hemû zindiyan wisa ye. Em li vir ji Enqere re dibêjin, huzûra gelê me xira nekin. Ji welatiyên Îskan Çiçek jî wiha dibêje, Em ji bo zozanên xwe têdikoşin. Jiyana me, ava me, debara me tevek jî vê zozanê ye. Erhan Îlgen jî dibêje, Hewl didin me bi hiqûq, edalet û qanûnan bitirsînin. Xelkê gund her tim neçarî koçberiyê bûye. Çavkaniyên me tenê koçberî û ajalvanî ye. Heke ev zozan ji dest me biçe em ê tune bibin. Me nûçeyên îvarê pêşkêş kir, guhdarwanên hêjayê bimînin di nav xêr û xweşiyê.